Îro navê çîroka me çi ye? Navê çîroka me îro Ejderhayê Biçûkê Xalxalî ji çîrokên 30 çîrok û 30 şev ji qelema Mujganê Şêxî ji weşanên Morî. Çîroka çarem Ejderhayê Biçûk ê Xalxalî. Hebû carek ji caran xêr û xweşî bibarin li hazir û Guhdar. guhdaran. Fîlek û bizinek û mirîşkek, fîlek û bizinek û mirîşkek bi hev re heval bûn. Ejderhayê biçûk jî dixwest bi wan re bibe heval û li gel wan here gerê. Ew ejderhayekî kesk bû ku li ser pişta wî xalên reş hebûn. Rojekî Xalxalokê. Erê wekî xalxalokên biçûk. Rojekê fîl û bizin û mirîşk bi hev re çûn gerê lê ejderhayê biçûk bi xwe re nebirin. Ejderhayê biçûk gelekî bi ber ket. Lê ew jî bi dizîka li dû wan Çû. çû. Ew sê heval çûn û çûn ji nişka ve bizinê got ez westiyam. Mirîşkê jî got qit qit ez jî westiyam. Fîl xortuma xwe li hewayê gerand û got ne pirsgirêk e. Hûn werin pişta min siwar bibin ez newestiyame. Mirîşkê got qit qit fîl çi hevalekî baş e. Ejderhayê biçûkê xalxalî serê xwe xwar kir û got xwezî min jî karibiya baş bûma lê belê tu kes naxwaze li pişta min siwar bibe. Sê heval dîsa çûn û çûn fîl got ez birçî bûme. Bizinê jî got ez jî birçî bûme. Mirîşkê got xeman nexwin niha ez ê ji we re çend hêkan bikim. Ew mirîşka ya dîka? Mirîşke. Wê bi lez çend hêk kirin û hevalên wê hêk xwarin û têr bûn. Bizinê got mirîşk çi hevaleke baş e. Ejderhayê xalxalî hesreteka kûr kişand got xwezî ez jî hevalekî baş bûma. Ew sê heval dîsa çûn û çûn mirîşkê ji nişkê ve got ez tî bûme. Fîl got ez jî tî bûme. Bizinê got ez ê niha şîr bidim we. Wê wisa kir û hevalên wê şîr vexwarin. Fîl got bizin çi hevaleke baş e. Û dîsa jî ejderha ji xwe re got xwezî ez jî hevalekî baş bûma. Bi carekî bayekî sar hat fîl xortuma xwe berhev kir û got oy çi sar e. Bizin ricifî wey ez qerisîm got. Mirîşkê serê xwe kir nava perên xwe û got qit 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 hewa çi sar bû. Ejderhayê xalxalî hinekî fikirî paşê ew pêş de çû got ez dikarim we germ bikim. Ejderha li dû şopa wan bû. Li pey wan bû. Ez dikarim we germ bikim. Agirê devê min dê we germ bike. Piştre ew li kêleka wan rûnişt û ji devê xwe agir derxist. Sê heval jî rûniştin û wan xwe bi agirê devê wî yanî devê ejderhayê germ kir. Fîl got ejderha hevalekî pir baş e. Bizinê got qet jî bi xof nîne. Bi xof yanî bi tirs. Mirîşkê got ew pir jî dilovan e. Ejderhayê biçûkê xalxalî agir ji devê xwe derxist û dikeniya. Ev çîroka ku me anka xwend ji 30 çîrok 30 şevê Mujganê Şêxî bû ku ji weşanên Morî derketibû qala çar ajalan dike fîl, Ejderha, tûtik û bizin. Bizin. Inca ji xeynê ejderha her sê dibin heval dikevin rêyekî her yek karekî pêk tîne ejderha jî li dû wan wan dûrî de dinêre xema xema dixwe pêşî xema dixwe dibe xwezî ez jî biketime nava wan. Lê her yek karekî dike dawiyê de li wan serma dibe ev ejderha çi dike? Bi agirê devê xwe, agirê dilê xwe wan germ dike. Yanî Mujgan Xanim viya. Dixwaze bi me bide nîşandan? Her yek karekî dike. Gelek kes xema xwe nexwe, xema kesî nexwe. Roj heye wê ew ê jî bi kêrê hevalê xwe, dostê xwe, malbata xwe were. Lê di viya de, di vî çîrokê de meriv dikare vî jî bêje, ne lazim bû ejderha li dû wan biçûna xwe îlem bikirina hevalê wan. Çunkî wextê ku ewan ajalan yanî fîl, Bizin û mirîşk bi navekî din ê tûtik, eger bireçifiyana ji serma wê ew ê bifikriyana xwezî ejderha li ba me bûna ku em bi agirê nav wî germ bibûna. Lê ev jî baş e xwe bi wan dide îspatkirin jî lê ne lazim e meriv xwe bi kesî bide îspatkirin. Çunkî qeweta meriv, hêza meriv hebe ji xwe wê ew ê bivînin. Ev çîrok jî bi dawî bû malî ava Mijgan Xanim.